La ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El mekaletu saniye. El kemmu. Mekale saniye kemme. Kem çiye? Ve ve aradun yakbelul kısmete li zatihi. Arada ne cevhere? Aynı zaman kabule taksimi bu zatı xul yani zatı bu zatı bu kabule taksimi xudke be vasıta alet maleta. Yani be vasite vasıtasız ew bi xwe bi nefsa xwe qebûla teqsîmê li xwe dike çimkî ji bo ededê re. Mesela kellezî yettasifu bil eb'ad selaseti wekî wî yê ku jê re sê boyut hene yanî tûl û emq û erd. Erd. Ku van her sê boyutê wî hebin aviya qebûla teqsîmê li xwe dike. Çawa ew evê ku tûl û erd û emqê wî hebin ew qebûla teqsîmê li xwe dike, ev evê ku kem be jî ew jî qebûla teqsîmê li xwe dike. Belê. Me got we eredun yeqbelu l-qismete li zatihi û we geyrihi. Li zatihi û we li geyrihi. وهو عرض يقبل القسمة لذاته وغيره يقبلها بواسطته. آه خوش راست. وغيره أي وغير الكمي غير الكمي قبول تقسيم الخطية كالكيف إجا كيف أو يقبلها القسمة أو قبول يقبل وغيره يقبل قبول غيرها أي القسمة. قبول قسمة الخطية بواسطته. بواسطة بواسطة غيره. Yani ey kemi vasıta nefsa xul ke fakat gayri kemi ku çünkü kem adede sayıye kesire bi manaya ama gayri kemi kabula okey xud ke vasıta gayra. كيف إجا كيف جي قبول تقسيم الخد ke ب Sadece keyfini ne ama şidbe brabbe yani çünkü kabula kem بنفسه اي غير كم تشابن اي تقسيم توانا تشابه او انا بواسطة غيران. كالقوة الكهربائية. Örnek olarak em bibêjin ew tiştê ku qebûla teqsîmê li xwe dike bi wasita geyra kel quvetil kehrebaiyetî. Wekî elektrik gücü, gücü kuvveti elektriki. Mesela elektrik بخو قبول تقسيم الخنا که ancak bi aleta kabul taksim el ke. Elleti ew kuvveta Yani peki ev ya bêjin mesela em dibin ki ceryan dibi yüksek girilim. Xatê ku dina mala ondan sonra tutşi en azından teditiye net de cî ku tira ceryan çêdibe. Evet. He? Yani evan biri elektrika. Rehma Xwedê li me be em li wêran şerî em çûn Bozwayê. Em çûn Bozwayê mecmiftî Bozwayê re got xeber bişîne ji barajê re em ê herin ba barajê bira nîşanî me bide. Dengim tê te? Tamam. Wela piştî melmeca cimeyê kir û em nanê xwe jî xwar û em çûne ev baraja Urfayê yani a Bozwayê. Tabi Atatürk barajı, çi barajı ne? Em çûn ya Rabbi ewanê ku di wê derê da qeza kirine mirine maketê wan tê da wisa çaqmiş kirine darg marka da navê wan nivîsan ne wisa pir in, gelek in. Ê ku ehlê Tirkiye naçe lê nagere, naylin bigere, ê ku xerîb in, yabancî ne. İngilîsên, Fransa ne, Amerîka ne tên lê digerin wan nîşanî wan didin. Em jî çû nîşanî me dan. Emîn be tiştê ku min berçavê xwe dîtin, dê me texmîn dikim şu anda nayê bîra min heft boriyê ku têra ceryan çêdibû borî. Evê heftî her hepkî çapayî 12 metre bû. Heft cara 12 metrê te ev yê ava baraja Fıratê divê boriyê de dere. Cî hebû ku em nêz dibûn ji sermaya havîn bû înkî ku wisa bakî wisa tê de dihat bayê van çerxa heye çerx digerin ya. Çerx digerin ceryanê çêdikin. A wan bayê çerxa meriv ji meriv sermana îdare nedikirin. Şeş meh bû ketibû fealiyetê wê gavê. Me pirsî me got ew mesrefa ku lê bîye derket derneket. Wala got bira ku ew mesref derketiye tev ana bi karê dişixule. Îca ew ava Firatê engêm tê de ku heft car çapa wî 12 metre hîsab bike bi xeyrî ku tibe gol û baraj dimîne awê avê ne yazix kî xalqê alemê wê çêk. Bêce kerem ke. Ez olan. Em dewam dikin em di qeydê de ne. Kel quwetil kehrebaiyeti weke quweta elektrîkê elletî tenqesimu ila wehedatil kilo kilowatatê. Yani eva ku Tenqesimu ila weheda ila wehedati kilowatat yani kilowata kilowata. Birimler birimlerin yani ew birim birimê kilowatê ku tê teqsîmkirin bal wan ba. Ha bil miqyasî bi ölçüyê bi ölçüyê tê teqsîmkirin wekel Müsaade bike ama ev tamam kilowatt dibêje. Ev me tê saeta te nere dibe ev qas kilowatt te kullanmış kiriye. Na na ew Peki wextê wextê bölmüş dikin ez ulan wextê dişînin mala dişînin ciya ew bi ölçüyê teqsîm dikin ha bîrimê wî bellî dikin dişînin. Yani mesela wêya ku te dîtiye ji wê ew kê dertê kompîle naşînin mala. Ana saeta te heye Hı, belê. li ber te ye He. dişxule Hı. divê çend kilowatt e? Her işte. Belê. Eşe çend kilowatt? Ê bi ölçüyê ha. Şimdi Hı. ev ya evê mala 90 101 120 ye He. kilowatt diwan. Tamam. Yüksek gerilim Ha. 500 Ha. û hezar in. Zêdetir in jî. Ha. Belê belê. Hatta yüksek gerilimê ve meriv bê zelxandinê imkana xelasiya meriv tune. Hı hı. Ama bi normal ew ava dibe ku meriv xelas bibe yani. Evet. Meriv nemire yani. Belê. Belê. Ve kel mesafati qurben ve bu'den. Evet. û îje wekî mesafa jî. Me got weka kel quwetil kehrebaiyetî. Ew ev ê ku tê teqsîmkirinê bi xeyra quwetê kehrebaiye ew ye bi kîlowata ye Tamam. û wekî miqyasa Hı. bil miqyasî ve kel mesafatî qurben ve bu'den ew jî tenqesimu bil xetawatî Hı. Ew jî bi piya bi gava tê bi gava ye teqsîmkirin. Belê. ve bi merahile Yani ne ku ez olan ku rê rê berra yani bölmüşkirina wî tune ev ya meriv li gorî çavê nazirê ew ji xwe re teqsîm dike devê vay ew qa çû rê ew qa ma ew qa metre ew qa pê ew qa ana jî şehro ana jî xanîkî dibêje çend gav e Hı. çend linge her çend gav tu dibê metra te tune tu tînî bi gava dipîvî dibê ev qa gav fireya wî dirêja wî filanê wî. Meriv ji xwe re Her odekî tu dibêjî ev qa ode tê de çêkim her odekî ev qas ling Hı. dirêjaya wî ev qa ling fireya wî ye vana ana jî van ölçüye hene wî. Belê. Ew bi merahile munteha Munteha medî leynî. Ya jî bi merhela me got seyda binê ve kel mesafati qurben ve bu'den tenqesibu bil xetawati ya jî tenqesibu bi merahile bi merhela Qunaxa. Dirêj be mesafe bi merhela merhela te diyet vê qunaxa wî çend merhele ye. Min merahile muntehen munteha Munteha medî leynî bi nihayeta dîtina çav. Awa serê xwe dikî ber xwe, awa çavê xwe zoq dikî li pêşiya xwe dinerî. Av ya merhalekiye demek. Me tabi erda erda dûz be yani. Belê belê. Hatta ke enneke lew tasawwerte şey'en lem yekun lehu taqsimuhu bidun Lem yekun leke taksimu biduni i'tibarihi. lem yekun leke taqsimu biduni i'tibarihi. Tu tiştekî tesewwur dikî. Mesela û imkana te ji teqsîma wî ra bê i'tibarkirin teqsîma wî çênabe. Newsa. Awa bêje heta enneke lew tasawwerte şey'en. Tamam. Tasewwura tiştekî bikî tu dibê wele ez ê herime Diyarbekir. Tamam. Tamam mı? Herime Diyarbekir. Tamam. Lem yekun leke taksimu edib çend roja herim. Tu nikarî teqsîm bikî bidûnî îhtîbarî bê îhtîbara munteha medyil baser. E. Belê. A ev ya çi ye? Yanî tê texmîna di çavê xwe de derbas bikî ez efendim îro ez ê herim bigême Qasimiyê. Zemanê dewleta Benî Merwaniya wisa bû, hakim ji Farqînê çû li Qasimiyê şevkî dima, ji wê derê jî dihate Diyarbekir mehekî li Diyarbekir dima. Belê. Wewe hukmun munfasilun in lem yekun li eczaihi haddun muşterekun. A ev ya kem e, kemê munfasile Wewe kemun munfasilun. Ew kemê munfasile ye navê wî. In lem yekun li eczaihi haddun muşterekun. Eger ji eczayê wî re heddekî muşterek tine be. Çawa ye ji eczayê wî re heddekî muşterek tine be? Wa tefsîl dike, Wewe ma tekûnu nisbetuhu ilel cuz'eyni ale's-sewai. Belê, ma tekûnu nisbetuhu ilel cuz'eyni, yanî mayê ku nisbetkirina wî bal her du cuz'eyê wî be weke be. Çawa? Bi en yesluha nihayeten lehuma, ji her du cuz'a re dibe nihayet. A, ew nihayeten li ehedihima, ya We bidayeten lil axer, yekî re nihayet e, yekî re bidayet e. A, belê. Yanî yek em bêjin heta vira ev ya 10 metre ye, av ya ji vira nika pira 20 metre ye, 30 metre ye ewa ye. Tamam. Ve yenhasiru fil ededi ev kem minhasirê di ededa de ye. Sadece edede. Kemê minfasil minhasirê di ededa de ye. Ve illa eger ku em. Mesela ev ana di ewkê de jî di nehwê de jî kem didona. Ne wisa? Rast e. Hate jê tê bîra te. Ew jî dibê kemê muttasîle, kemê munfasîle. Belê. Kemê îstîfamîye, kemê xeberîye. Rast. Rast. Kemê îstîfamîye, kemê xeberîye. Kemê îstîfamîye, kemê xeberîye her du jî suala ji mesafa û eded û osayîyan e. Mesela eca hinkî bi îstîfamê ye, kemê îstîfamîye, hinka jî ê kemê xeberîye bi xeberê ye, bi îxbarê ye. Feqet ê îstîfamîye teleba fehmê tê de ye, ê îxbarîye, îstixbarîye ew e xeberdayîn e. Xeber dide ev ya ev qa mesafe pir e. Dibê mesela kem kem ricalin kem işterey kem kem işterey kem kem egnamen iştereyte genemen iştereyte mesela. Ew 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 okey. Em istifamiye. Na kem egnamen iştereyte. Yani kethiren minel egnami iştereyte. Tamam. Em derbas bin. Ez olan ve ve illa ve illa adab sekuva Ma got ki إن لم يكن لأجزاء حد مش حتى أنك لو تصورت شيئا لم يكن لك تقسيمه بدون اعتباره وهو كمن متصل إن لم يكن لأجزاء حد مشترك وهو حد مشترك ما يكون نسبته إلى الجزئين على السواء بأن يصنع نهاية لهم أو نهاية Hemen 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 estağfurullah ya Allah. Seyman Said jî deqek. Divê çima tu min qebûl nakî. Sedat bi xêr hatî Seyman Said. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. عليكم السلام ورحمة الله مع البركة Seyda Xwedê ji we مرحبا razî بك be. Xwedê ji we razî be Seyda. Qederekî ez hêviya we me net nedat. Deng natiye ma nizam çima. Yani Quran telefona min li ber xerabûnê dîsa ew şarja wê çi ye? Ew ka wê navê çi ye? Pîlê wê çi ye? Belê. Ger ez pîlê wê degişkim Belê. yekê me yê hindik maye ez dam heta yekê me yê îdare bike neke. İnşallah. Seyda Said te kitaba te heye ez ekranê te parî kim. Ka me ne kitêb li ba me hebû ne we? Wala gere hebe. Mavet müştera. Ew Erê. şerha şerha Abdülkerim Müderris. Erê ro? Tamam. Ve dest Em giştine el makaletu salise. Salis. El kemmu. Em kat bas atına basa kemmi. Tamam. Seyda em Seyda em giştibûn وهو ما تكون نسبته الى الجزئين على السواء والا او الا خب كدر بدك سليما ويسي Seyda ve yenhasiru fil adedi. Tamam. Ev kemê minfesile minhesilê di ededê de sayê de ye. Tamam. Ve illa eger ku eded nebe fe muttasil. Eded nebe muttasile. Kemê muttasile. Kemê muttasile. Tamam. Ve hâzâ in lem yekun li eczâi içtimâ'un fil vücûdi fe zamanun. Eger ji eczâi wî ra. Ve hâzâ ev kemê muttasile. Tamam. In lem yekun li eczâi içtimâ'un. Eger Fil vücûdi. A, di hebûnê de yani wisa bîrlikekî yani berhevbûnekî tune be jê re ji cuz'ê wî re ev ya zeman e. Yani Yani ev kemê muttasîl e îbaretê ji zemanê ye. Tamam. İbaretê ji zemanê ye. Ev ya îbaretê ji ededê ye. Ev ê munfasîle îbaretê ji ededê ye. Ê muttasîle ji îbaretê ji zemanê ye. Eger ku lem yekun li eczayî îctîma'un fil vücûdî. Tamam. Mesela em bêjin tu wexta ku tu biyek bipirse bê çend edayê bedena te ne? Tamam. Ev ya nika eczayê îctîma'a di vücûdê de ye. Erê. Ev ya nika jî çi ye? İn lem yekun li eczayî îctîma'un fil vücûdî fe zeman. Ev ya îctîma'a di vücûdê de ev ya jî kemî muttasîle ye. Çimkî eczayê wî îctîmaa di hebûnekî, mujtemê di hebûnekî de ne, di varlixekî de ne. Ew zeman e, ez zanam zeman weke örnek İn lem yekun İn lem yekun li eczayî îctîmaun fil vücûdî fe zemanun. Îca ana dewam bike. Zeman wewe çi ye? Wewe miqdaru hareketil felekil a'zamî. Ev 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 zemanê ku em zanin normalde na. Ev feleka e'zem ku difetile, ku dûnmiş dibe, ev ya jê zeman tê meydanê. A vî zemanê hanê lem yekun li ecza îctîma'un tu nikarî yanî. Ida we miqdaru hereketil felekil a'zem, hereketa feleka a'zem 24 saet e, ew ya roj û şevê tîne meydanê. Tamam. Îje yanî. A ji a vî miqdarê hereka felekê Jêr tê gotinê çi, jêr tê kunê zeman. Ev zemanek e. Ev ya jî mesela ji çi çê dibe, ji saeta çê dibe, saet ji deqa çê dibe, deqe ji saniya çê dibe. Îca ji vana jî em ên roj roj şev çê dibin, ji rojî şeva jî hefte û meh çê dibin, Ji meha jî mewsim çê dibin, sal çê dibin û hake. We illa seyda. Yanî we în kane lî eczayî îctîmaun î ji hebe. Yanî me ku we în lem yekun we haza în lem yekun lî eczayî îctîmaun. Ka zeman. We illa yek ku eczayî wî ra îctîma hebe di wicûdê da fe miqdarun. Ew miqdar e. Ne wisa? Ke en bak xwe dibêje ke en qebîlel înqîsame mîn cîhetin wahîdetin. Fe in qabile el inqisame min cihetin wahidetin fe xattun. A eger ji alîkî de qebûla teqsîmê li xwe bike ew çizgî Tek teref teqsîm e. Yanî teqsîma fireyî û dirêjiyê û kûrayiyê ji vana yek. Tamam. Ev ê teqsîma dirêjayê ya teqsîma fireyîyê ya teqsîma kûrayiyê yanî ji van sê teqsîma yek be. Tamam. Ew min ciheteynî ya jî ji di aliya da em bên qebûla Ew ya ege min cihetin wahidetîn be fexattun, çizgî ye. Tu çizgî tek teqsîm kê, tu dikî bilmîş dikî, tu dikî dudiya. Ev ê dudiyê te ya nîvî nîvî ye we ya xwe hinkî pir e hinkî hindik e bûya. Di ew kin yani. Boyîtê teqsîmê du du ne. Yek e yanî. Fesethun ev ya tawan e. Ew seth e. Ne wisa? Yanî wêka ku seth be çi heye erd û o tûl heye. Tûl heye. Ew mîn Demek ki bi du boyat, bi du boyûta, bi du şekila tê teqsîmkirinê. Ya teqsîma bi fereyiyê ya teqsîma bi dirêjayiyê ye. Ev ya dibe bi du boyûtlî teqsîm. Navê seth e belê. Ew mîn cîhatîn. Îja ji çend cîheta da ku em bêjin? Çend nine, sê cîhet e, başka tune. Tamam, sê cîheta da qebûla teqsîmê li xwe bike. Fe cismün te'lîmiyun. Ew cismekî ji bo te'lîmî ye. Çawa cismê te'lîmî ye? Ey în kanet lehel bidayetu wen nihayetu. Eger destpêk û paşiya wî hebe, fehiyel kemmül muttasilu. Ew kemê muttasile ye. Yanî hudûdî wî hebe. Gîm te başlangîça wî em bên. Mesafa wî min Diyarbekir îla meya Farqîn se. Tamam. Başlangıç û nihayet jê re heye, fehiye kemil muttasıl. Ve illa egik destpêkirin û sonuca wî tune be, wekî mesela em bi zamanê ne wisa ema zaman zaman weko kemê muttasile ya. Ve illa fehiyel kemil munfasilu. Ne zaman seyde. Ve illa eger ku bidayet û nihayet jê tune ye, uza ye. Tamam. Ve illa fehiyel kemil munfasilu. Misl e'dadi. Weka ededa. Feyel kemil munfasilu misl e'dadi. E eded eded ji wan re çi tine? Ji wan re bidayet û nihayet tine. Heye ew jî. Sira mana ku bidayet û nihayet tune, tu ededkî jê bigirî ji xwe bidayet û nihayet jê heye. Ama umumî eded olara bidayet û nihayet ji ededa re tune. Hema çiqa bijmirî tê bijmêrî. Mutlaq eded me digot, mantiqê de me digot sona wê tune. Mutlaq eded sonu jêr tune, dawî jêr tune. Ama ku tu bê sed ê elbette kî sed. Sed belê. Ewa wî heye, boyîtê wî heye. Li 50 tê teqsîm kirinê, li deha tê teqsîm kirinê mesela. Ve in kana el-muttasilu lehu eczaun. Ji kemê me muttasile ra cüz hebin û mujtemaatun. Eczaun mujtemiatun fil vücudi bi bêje. Di hebûnê de jî tev yanî top in, yanî bîrlik in. Fe zamanun ew zaman e. Mesela zaman çi ye? Roj û şev e, roj û şev e. Ev ya nika eczayê wî saet in, deqe ne, saniye ne. Ondan sonra em bêjin ev ya nika ema di hebûnê de tev top in. Evana negê hevdû, saet û deqe û saniye negê hevdû. Mesela ro şev çênabe. Seyda deqe kestim. Belê. Ez hatim. Ez olan. وهو أبي كم متصلة كله أجزاء مجتمعة في الوجودية وهو مقدار لحركة الفلك الأعظم. Em yani ölçüya miqdarê qederê ev hereka feleka azam ku 24 Miqdare ji bo hereka feleka azam miqdarê vê hereketê re tê gotinê zaman. Ve illa Ölçüya hereketa felekê re tê gotinê zaman. Belê. Me got ve in kana el muttasil lehu eczaun. İja ve illa eger eczayê wî tune be fe miqdarun. Şewa ija eczayê wî tune? Eczayê ku mujtemiî fil vücudî nîn be. Ve illa eger eczayê mujtemiî fil vücudî nîn be fe miqdarun. Ew ya miqdarê îca ölçüye ebada ye. Dibe kemê min fasîle îca. Wa. Lê wisa ye lê. Yani ê munfasile gu ve huve munfasilun iza lem yekun li eczai haddun müşterek ve ma kan nisbetu ila cüzeyni ala sevai bi en yasluha nihayeten lehuma bidayeten li ahadima nihayeten li akhar ve yenhasilu fil adedi. Miqdar nevamî. Bes e. Wa te digerim bes e bes e la ilahe illallah. Wala li min nagere tu zanî xwezê mere. Bes e bes bes. Bira xwe bira hindik be bira rindik be. Tamam. Seyda.